Pirtûka xwendinê rûpel 55 ders 4C hevpeyvîn 2. Em dixwazin hesabê xwe bidin. Garson, Lebe, lebe şêrîn, em dixwazin hesabê xwe bidin. serçavan, hema. Çêja xwarinên me xweş bûn. Belê, bi rastî xweş bû. Noşîcan be. Lê şorbanîsk piçek şor bû. Hesabê xwarinên we hemû bi hev re 35 euro dike. Min îstekanekî dew jî vexwaribû ve ew jî hesab kir. Belê. Ew jî pê re hesabê we hemû 35 euro dike. Kerem bikin, 2 euro bexşîş, 37 euro. Oo, gelek spas. Oxir be. Bimînin dixweşiyê de. Spas xweş, hûn jî.